Kêşe û êşa gelê Sûriye ne tenê di kombûnê navnetewî û medya cîhanê de tê berçavkirin, lê belê di pêşengehê hunerî de û çalakiyên mirovantiyê bi awayekî hestiyar û dilnerm ew çîrok tên gotin. Wê êşa salan li ser dev û lêvê zarokên wî welatî ku tar û mar bûye ji ber şerekî hovane û bêçar. Navenda Jerusalem El Quds li Washingtona paytext bi hilmeteke mezin ew ken hêvî û êşa zarokên Sûrî da ber çavan, bi mêvandariya du wênegirên Elman ku ew êş û keser û hisretê zarokan bi kamerê xwe girtibûn û li cîhanê belav dikin. Berî pêşengehê semînerek li dar ket ku berpirsa galeriyê Dagmar Pinter pêşwaziya kesên beşdar kir û bi taybetî her du hunermendên Elman. What we are trying to do with the exhibition here. Tiştê ku em hewl didin di vê pêşengê de em rûyê mirovahiyê bînin ber çavan. Di vê tundûtîjiya li Sûriyê dibe, Piraniya Amerîkî û Ewropiyan şerê Sûriyê di riya nûçeyan û siyasetê nas dikin. Armanca me ku em bi rêka hunerê nêrînek din bidin mirovan, êşa xelkê Sûrî û kêşeya wan ji ber vî şerî ku xelkê Sûrî mîna me ne, jiyaneke wan ya normal heye mîna min û te, lê bûne qurbaniyên vî şerî. Hunermendê beşdarî vê semînerê bûn, nerîn û boçûnê xwe di derbarî şer û bandora hunerê, girîngiya wê di guhertina nerîn û helwestan ji aliyê kesên sivîl û bi taybetî kesên li Sûriye ku serê şeş sala ye êşeke mezin ji ber vî şerê navxweyî dikişînin. Ew tiştekî kesayetî ye ji bo min ku ev ji salekê zêdetir e ez bi van zarokara ji nêzîk ve kar dikim. Ew bûne beşek ji jiyana min, tiştekî pir hestiyar e bo min. Û bi giştî jî li ser rewşa penaberan li Berlînê û çawa ev bibin beşek ji jiyana me. Ew di dawiyê de mirov in, bê ciyawazî. Ev wêneyên min dihêlin bîner bi dilovanî hizir bikin di derbarê mirovên penaber de. Wêneyên zaroka dîwarê galîriyê xemilandibûn. Xemgînî, êşa li ser rûyê wan, lê velê hêviyeke mezin di çavê wan zaroka de bû ku rojekê ew ê vegerin malê xwe, nav lîstokê xwe. Wisa wênegir Kai Wiedenhofer vê tiştî şirove dike. Ev ne tenê pêşangeh e, lê ew projeya min e li ser qurbaniyên Sûrî ne. Min li kampên Lubnanê û Urdunê li nêzî 70 heta 80 wêne yên kesên birîndar kişand. Ez bi wêneyên xwe çîroka şer dibêjim û bi hemwelatiyên Ewropî re didim naskirin, ji ber ku wan berê êşa şer kişandiye û dizanin kanê ziyanên wê çi ne. Her wêneyek çîrokek li paşê ye. Wisa berhemên di vê pêşengehê de wan çîrok bi zelalî anîn ber çavan. There's a really interesting story, for example. Gelek çîrokên balkêş hene, mîna vê kiçekê ya ku hez dikir bibe şazade û di dema ew ji Tirkiyê li qeyîkê siwar hat, sola lingê wê çira dida. Ji ber tirsa polîsan sola wê ji lingê wê kirin û veşartin. Wisa çîrokên van zarokan di deryaya mirinê de derbas bûn. Di nav vê kenê zarokên Sûrî de û kampên penaberiyê de û êşa welatekî birîndar de bi hezaran çîrok hîna jî tên gotin û li benda guhdarkirinê û dîtinê ye. Gelo bi van wêneya û berhemên hunerî cîhan kare berê xwe bide zarokê Sûriya û êşa wan derman bike û xewnê wan zarokan bi cî bike. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.